Ez dê hewl dim bi kurtî her car filmekî wergirim ku ez serhatiyekê tê de bêjim. Rengê rojekê ji roja yan ez bi xwe yan êkê dî kom biketin û bikete yan filmekê dirêj yan bikete pertûk. Şevek bû şeveka tarî. Gundê Zawîta Silal Hemîd nivistî bû. Hinde cara dengê sayekî dihat. Kuxkeka dijwar li min bû. Heko ez dikuxîm heçku dîkila bang da. Dayika min ne dişe ji ber min binvîtin. Bavê min jî li mal nebû. Hingê mala me li Zawîte bû. Zawîta Silal. Mala xalê min jî li rûyê Zawîte bû. Her çende xalê min yê nexwendeva bû, lê xelkê nesax gelek çû dev û hewl da çêketin. Gelekê zîrek bû, heke yekî destê wî şikest ba an pê wî şikest ba an erdekî wî şikest ba çê dikir, digotê Cebbar. Dêka min xwe girt heta pîçeke dinya rond bîtin. Berê spêdê ez hilgirtim û li milê xwe kirim û ji zawîta Silal em çûyn da çîne mala birayê wê, mala xalê min li rûyekê zawîte. Heko em derketîne ji derve bayekê hîn li min da, kuxka min rawesta. Em gehiştîne ber derê mala xalê min, dayika min dergeh lê da û ji xala min jî dergeh vekir hêşta ya dixew bû. Xalê min gote hevjîna xwe, here hinde avê bikelîne û hinde simaqê û pîvazê biqute û hinde xê pê werike. Jin xala min çû di avê bikelînît û simaqê û pîvaza biqutîtin. Xalê min jî meqesek îna û aha ev gopka serê min qusand. Piştî qusandî dev mûskek îna evê di rîhê xwe pê tiraşîtin û ev ew xirik hemî tiraşî. Piştî serê min tiraşî dev mûskek îna gote dayika min kurê xwe baş bigire. Wela dayika min ez şidandim dev mûsk li serê min dan. Min nediya bike me girî. Lê heku ew mecînê pîvazê û simaqê û xê danaye ser serê min, danaye ser wa birîna ew ê li ser serê min çêkirîn, heçku agir bi serê min venayî. Ez dibêjim min wisa kire hewar gundê Rîkî û Zawîte hemî hişyar bû.